ji dema ragihandina Amerîka vekşana hêzên xwe ji Rojhilatê Çemê Feratê û egera destpêkirina operasyoneke leşkerî ji aliyê Tirkiye ve li wê navçeyê helwestine cuda cuda li ser asta herêmî û navdewletî derdikevin holê. Emîndarê giştiyên Netewên Yekgirtî Antonio Guterres bang li hemû aliyên girêdayî vê pirsê kir ku bêhna xwe fire bikin banga giringiya parastina sivîlan, jêrxaneyê li wê navçeyê û gihandina alîkariyan bo kesên pêwîstîdar kir. Ji aliyê xwe ve berdevkê Serokatiya Rûsyê Dmitry Peskov got ku Kremlin hêviya xwe bi wê yekê dida nîşandan ku Tirkiye di hemû rewşan de pabendiyê bi yekbûna xaka Sûriyê bike. Peskov her wiha got ku em tedabîrên Tirkiye ji bo garantiya ewlekariya xwe berçav dibin. Mebesta me ew e rêxistinên terorî ku xwe li ser xaka Sûriyê ve çêrin lê em dibêjin di pêşiya her pêngavekê de giring e pabendî bi yekbûna Sûriyê ji aliyê xak û siyasî ve werekirin. Welatê Îranê jî helwesta serzarê wezîrê xwe yê derve Mihemed Cewad Zarîf xwe eşkere kir û got ku Îran amade ye ji bo kêmkirina nakokiyê li bakurî Rojhilatê Sûriyê navbera Tirkiye û çekdarên Sûriya Demokratîk de garantiya bicîkirina ewlekariyê li wê navçeyê piştî vekşana Amerîkî. Zarîf bi riya twîtekê de got ku rêkeftina Adana navbera rejima Sûriye û Tirkiye çarçoveya kar navbera rejim û Tirkiye de peyda dike. Got Îran amade ye di vî warî de hevkarî û alîkariyê bike. İsraîlê jî helwesta xwe bi matmaya xwe ji biryara vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê anî ziman. Kanala 13 ya İsraîlê li ser zarê berpirsina İsraîlê pilebilind got. İsraîl pêştir derbarê vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê nehatiye agahdarkirin. Serkirdeyetiya İsraîlê matmayî derbarê vekşana hêzên Amerîkî dimîne. Got ku İsraîl îdî wiha dibîne ku Trump ji bo pirsa Sûriyê ne cihê piştgirêdanê ye ji bilî piştevaniya siyasî ji êrişên İsraîlî re. Yekîtiya Ewropayê hişyarî ji egera her operasyoneke leşkerî Tirkî Rojhilatê Feratê da. Got ku hevdemî ku ew metirsiyên Tirkiyeyên rewayî berçav dibin û têdigihin, ji destpêkê ve dibêjin çareserî bi awayên leşkerî nayên bicîkirin.